Win niha dibêjin Kuro eva dîn bîye di orta havînê de vê montê li xwe kiriye. Bi rastî jî bêjim yanî min vê montê li xwe kiriye lê dîsa jî li min sar e. Ji ber ku ev der tam di bin hakimiyeta îklîma Sîbîryayê de ye. Derdorê wî wiha çiyayê bilind, aliyekî Gurcistan û aliyekî jî Bakurê Kurdistanê. Gera welatê me li Ardexan e. Hezbenî Ardexan bajarekî Bakur e ku zozanê vê welatê ye. Yanî bi xwe jî nav senterê zozan e tê de gelek gelek miletên rengîn, miletên cuda ku bo nimûne ez bêjim Kurd û Tirk û Ecem û yanî hem bi aliyê Sundî hem jî bi aliyê Elewî her kes li vê derê bi biratî dijî. Di vir de tabloyekî biratiyê heye li bajarê Ardahanê ne ez benî. Sohbeta we jî bi xêr be înşallah hûn wiha li derê dorê masekê rûniştine wek mîlî guvelîk qorolûyî maşallah hûn çi xeber didin? Hayvancilixê de xeber didin. Heywancîtî ji xwe yanî Ardexan li ser heywancîtiyê ye, li ser ajaldariyê ye. Heywan çi pez e, dewar e, gamêş e, Dawar jî heye, fîl jî heye. Fîl mîl tune, fîl mîl tune. Ne, bes dawar heye bavê xwe re bêjî. Navê te bi xêr? Navê min Niyazî. Kekê Niyazî. Em Celalî ne. Hûn Celalî ne? Em Celalî. Celalî hene li Ardexanê. Ardexanê de Celalî. Kîja bavê Sakîne yan? He? Kîja bavê Celalî yan? Hese sorî ne, sakî ne. Ez jî em nikarim bijmêrin. Hûn nizanin e? Erê baş. Yani em babalar değişi iki üç baba em ev dikin. Erê. Sonra. Erê baş e. Tiştekî heye serê te wiha meşgûl dike, mijûl dike mirov dibe qey derdekî te siqintiyekî te heye na? Allah şükür yan na? Ya jî tu dibêjî gelo ez xeber dim xeber nedim û hat xerasî zî çi diya na? Qet sıkıntıya me Sıkıntıya te tune inşallah. Armancekî xweş e, bi oveliq e, kibar e, rind e. Biraz hızlı konuş ya. Ay saata te xweş. Tixeyre dibe çi ye min e min e min e min a te te dibe Vallahi ne xariye sayın abi. Vallahi billahi. Erdoğan xweş e işte ya. Tiştekî bala min kêşa. Ev çi şewqe ye li ser wî? Her kes bi şewqe ye li Erdexanê. Çi mesele? Soğuk memleketi mecbur şapka örtecek. Ji sermayê te vê şewqê daye serê xwe. Evet, evet. Na ya. Bavê me usa bûne em jî usa biçin. Em ki viya örtmüş dikir ye. Tamam, me Devamlı him Me dibûne. zivistan, me zivistanê fehm Ay. kir. Deja çima havînê didî serê xwe? Jare him Da him ye. bûme da biraxam. Ez nayêlim nikarim bêlim. Walla. Wale nikarim bêlim. Em gotina zivistane mehekî falan wî şewqê lê dernaxînin. Erê, yani tu dibêjî bo mehekî jî îcab nake ku tu bavê embarê. Nake erê o qava deniye şey güneş çat. Na kerem ke. Wallahî tiştek ecêb e li memleketê me jî lê belê ez dibêjim qe ev ji tirsa şapka qanûnî heye û şapka qanûnî rakir dewletê. Al vê derê em çi dibînin? Em berf dibînin. Berfa zivistanê ye ku hê maye. Belê hema orta hezîranê ye. Lê zozanê Erdehanê ser kaniya cilo ewha xweş, honik û honik ez benî. We berfê jî dît. Zozan e, zom e, xwe girê dane, pezê xwe nîne, berdane van geliyan. Ciyê we super e. Yanî her çend hinek sar be jî bin vê montê jî li xwe kiriye jî li bin sar e bi rastî ez bêjim ji can û dil. Di navbera vir û merkeza Ardahanê de ez dibêjim qey hema 10 derecekî ferq heye barke 10 pilekî. 20 derece ferq heye. Serbûna wê. Wala 20 serê min neketiye lê kekê Mistefa 10 10 saxlem heye û baye jî bi rastî nizanim belkî hûn dengê bayê jî sah dikin. Va viya dibêr Zozan. Zozanê gundê Mûrka Ardahanê. Ez 72 salî me, çûkiya min, gençtiya min, îxtiyariya min vira derbas bûye. Derbas bûye. Belê, neçûme cîkî. Belê. Dîsa min. Di mintiqa we de çiqas Kurd hene ev gundê der û dorê we? Gundê der dorê me 21 gund Kurd e. Erê. 21 gund Kurd e. Wê şunda din va hudûda hudûdê Qersê ye. Belê. Va hudûda hudûdê Arpeçayê ye. Belê. Va hudûda hudûdê Rûsyayê ye. Radyoya Yêrîvanê we li van deran jî li van zozana jî we guhdar dikir yan na? Belê, belê, belê. Me van zozana guhdar dikir. Radyo derket û me hanî û pîlava guhdar dikir. Navê min esker ve me plak basmış kiribû wê hingê em digirtin. Paşê televîzyon derketin. Te zêde li ber kîjan kilamê İlk sifte van meslega daye destê xwe kilama Ca bilind e te nabînim. Televînem got ca bilind e te nabînim. Ah de le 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 dinê le zozanê ye gundê me xweş Weta wez tima tev diçûnê Wê timê ye wê timayê ye kanê qewlê min e Te par havînê weylê Ax weylê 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 weylê. Li bajarê Erdexanê yanî divê ku êvarê em şîvekî bixwin, divê ku em bifetirin em ê çawa bikin? Tişta di vê beroşê de çêdikin. Kekê Mihemed îro ji me re di vî beroşê de dê tiştekî çêbike. Kekê Mihemed dê çi ji me re çêke ka min bidine nîşan. Hop beroşê bidine nîşanê. Pey xaveyîn. Goştê qaza. Goştê qaza. Cûcik ev? Na qazê. Ev qaz qazekî çend salî ye kekê Mihemed? Çend salekî, na salekî. Yani sala xwe temam kiriye qaza te. Yani Qersê jî li Ardexanê jî mêvanê şermê wextê ku hatin mêvanê qedirbilind hatin çi dine wan? Qaza xwe meşhûr e. Qaza yani wekî Yani qaz qaz meşhûr e vê. Elok. El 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 el. İldi. Wala alek Mısır. Û çi çi dibêjin? El elok. Mısır dibîne. Min Mısır? Ya Mısır dibîne. Mısır çi wî? Mısır elalok. Elalok da. El elok. Em berî dile firûnê. Ev qaz di firûnê de nebe. Bi rastî pêjandina wî gelek zehmet e. Ji ber ku goştê wî hinek hişk e. Qaz di firûnê de ye hê jî derneketiye. Bi rastî sebir jî nemaye. Melayê Mexrebê bang da ez hê jî li benda qazê me. Belkî vê halê min gelekî baş îfade dike. Qaz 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 dikim qazam nayê Naz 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 dikim nazam nayê Qaz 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 dikim qazam nayê Naz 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 dikim nazam nayê Qaz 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 dikim qazam nayê Me got qaz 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 ava qaza me hat li Ardehanê destê tiliyê Kekê Mihemed ava. Cihê me jî gelekî cihekî balkêş e, cihekî wiha xweş e, otantîk e. Hemû kel û pelên yêt Ardehanê, yêt welatê me yê Serhedê wiha hatiye danî. A herî zaf ev radyo bala min kêşe ku di vê radyoyê de radyoya Rewanê stranên kilamên yê Êrîvanê dihata gotin çiqa xweş bûne Kekê Mihemed. Balkêş xwe haya te jê tune ne. Temaşevanên me belkî niha bêjin yaw Di orta havînê de ev çi agir e? Havîn li vir tune ne. Aniha ev agir tê hina vê agirê xweşa meriv diçe. Navê te çi ye? Çetîn can. Çi xweş çavê te xweşik in hey maşallah Çetîn. Bêne zerbe, bêne zerbe ya Rabbî. Belê melayê me bang da Mihemed Cerûnî, Mihemed Cerûnî mala te ava. Aliyekî tirşî ye, di aliyekî goşt savara qazê ye. Dewê me hazir e. Goşt te Mihemed te çawa çêkir? Vê qazê te çawa çêkir? Ez te şuşt. Xwe wî tiştekî tişore bira here. Paşî avî va ava wî va keryanê ava wî va birinc kî dixwaze Mihemed te hindek birinc û savar tevlî hev kir ji bo çi? Bira hem xweş dibe hem jî tên tên dibe. Sê saet. Sê saet keliya. Paşê jî ji firnê de derxistin tekrar em ê goştê wî jî. Qedere 20 deqe 30 deqe firnê de qeliya goştê wî. Me li Qersê jî dabû nîşan lê belê ev ê Ardahanê. Erdahanê görenek olarak yani qaz meşhur e. Came em xwe xwayî dikin temiz, organik e. Qazê baş û nebaş yê namûslî û namûsiz hene. Namussuz namussuz tene qaz qaz yani e, gundî kendi yani ewa xwe beslemiş dike. Erê. Zehmetî dibînin. Çetîn jî gundiyê te ye? Wa jî xwesê ye. Wa jî xweşwanê ye. Em jî xweşwanê. Tu jî Avşar ye na? Na ez Özerim. Mesela Avşar ku ez bijim hana bijim Hülya Avşar, Hülya Avşar çi? Hülya Avşar jî kur Domama te ye? Domama min e, erê. Domama te ye. Qet tê tu çi gund ya na? Yani qeder ez 5 6 sala berê hatibû. Li gund maye qet Hülya Avşar ya na? Gunda Heta çend salî li gund bû? Heta xeza heft heşt salî. Em dest bi xwarina qazê bikin. Goştê qazê ye ku hûn dibînin wiha buhara wî jî Allah. Yani ku tu xwe nazik bikî, nazenîn bikî, bikevî navê tê ji navê te nekevî. Aha, wek kurmancî, wek usûla qaîdê me yê kurdî oha baş jî helisiye û bi rastî di nav ewkê de jî çermê wî tê xwarin ya na? Tevê tevê dixwarin. Tevê çerm çerm jî tê xwarin. Ev çû. û a ev jî oha baş helisiye. Oha hûr û parî bikî. Ez bêjim maleke kim nê Mihemed ava xwe te dest pê kiriye jî maşallah. Û ne ku bavo mêvan hene çapser la hewl xwe em dî lê dide kevçiya xwe lê dide. Pir xweş biye. Wallahî super biye. Biraderê min ê ezîz tu jî bixwe. Heger hûn dixwazin ku tarîxê bibînin, heger hûn dixwazin xweşbûna dewlemendiya xwezayê sirûştê bibînin, heger hûn dixwazin orta havînê de bihara serê ewilyanî adarê bibînin yanî wê sermayê bibînin û vê tehm û lezetê bibînin, hûn ê planekî ji bo Ardehanê jî ji xwe re çêkin, werin vî bajarê me bînin. Me bi hev re van kêliya bi hev re derbas kir. Ya ez bêjim xatirê we heta kêliyekî dinê, heta bernamekî dinê bimînin di xêr û xweşiyê de, dema we xweş, dilê we geş. Xatirê we.